Kuştina fermande û şêwermendên serbaziyên Îranê li Sûriye bûye diyardeka asayî û rojane nûçeyê kuştina fermandê Îranê tête belavekirin. Hejmara wan fermandên Îranî ku hatine kuştin, pileyên serbaziyên gelek bilind hebûne. Ji wan jî Husên Hemdanî fermandê Artêşa Parêzgeha Tehran, Elî Şalîkar fermandeyê Artêşa Parêzgeha Simnan û Ferşad Husnî fermandeyê Artêşa Sabrîn û çendîn fermandên pile bilindên din ên Artêşa Îranê. Hikûmeta Îranê heyama beriya mehekê hebûna hêzên serbaziyên Îranê li Sûriye red kirin û bi tenê îtîraf bi yekê kir ku hejmarek ji endamên Artêşa Îranê li ser daxwaza xwe û bi armanca parastina cihên pîroz çûyîne Sûriyeyê. Lê di heyama derbasbûyî de berpirsên Îranê çendîn caran piştrast kiriye ku hejmarek ji hêzên wan bi armanca şêwermendiya serbazî hatine şandin bo Sûriyeyê. Heyama derbasbûyî de bilindbûna rêjeya kuştiyên Îranî li Sûriye gumana wê yekê li cem beşek ji çavdêrên Îranî dirust kiriye ku Îran di astekê mezin de beşdar e di şerê Sûriyê de û rolê Îranê bi tenê li şêwermendiya serbazî nagirîtin, lê Husên Selamî cigirê fermandê giştî yê Artêşa Pasdaran li bareyî sedema bilindbûna hejmara kuştiyên Artêşa Îranê dibêje, Şêwermendên serbaziyên Îranê nikarin di jûrên daxisî de şêwermendiya serbazî bidene Artêşa Sûriyeyê, belku bo dariştina plana hûr û serbazî neçarin seredana berûkên şerî bikin û li wê rê bine armanc. Di heyama derbasbûyî de bi tenê ew 40 fermande û şêwermendên serbaziyên Îranê nehatine kuştin, belku hindek malperên Îranî amaje bi kuştina nêzîkî 100 serbazên Îranî daye di heyama mehekê de ya derbasbûyî ku zorbeya wan li devera Heleb hatine kuştin. Beşek jî ji çavdêrên Îranê li cem wan wiha ye ku hindek ji kuştiyan xort in û li gorî temenê wan ezmûna serbazî nîne heya ku şêwermendiyê bikin li Sûriyeyê. Rojnama Şerq El Awsat jî li zarê çavkaniyekî nav Artêşa Pasdaran de belave kiriye. Beşek ji endam û fermandên Artêşa Îranê nixwazin biçine Sûriyeyê. Ev jî bûye sedema wê yekê berpirsên Artêşa Îranê biryar dayne her fermande û endamekî artêşê berhev nebît biçe Sûriye, ev e li dadgeha serbazî bi tawana xiyanet dihête sizadan. Hindek ji çavdêran behsa wê yekê dikin, piştî destpêkirina êrişên esmanê Rûsya li ser Sûriyeyê, Îranê jî hejmareka zav ji hêzên serbazî şandiye Sûriyê. Ew hêze mil bi milê artêşa Sûriya û çekdarên Hizbullaha Lubnanî di şerî de beşdar in. Ev e ji bilî wê çendê Îranê bi sedan xurtên Şîiyên Efxanî û Pakistanî şandîne Sûriyeyê.